Li gotûbêjekê digel Berêz Şukrî Cemîl, Rêveberê Jûra Bazirganî û Pîşesaziya Dihokê li stûdiyên me li Dihokê keyn. Berêz Şukrî, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê bizanibîn ev biryarên serokwezîran heta çend xizmetê bi karê weberhênanê li Dihokê kiriye û ta çend bûye handanek ji bo vê çendê ku weberhêner zêdetir kar biketin ji bo dirustkirina projeyên weberhênanê? Zor spas ev demê hewe baş bîtin. Biryarên vêdîmakiyên hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bûyne sebebê hindê ku weberhênerê me îstîfadeyekê baş biketin hem biryarên berî vê gavê û biryarên vêdîmayîkê jî ku xizmeta jêrxana aborî bike ew aborî li Herêma Kurdistanê bê ferq û cudahî biketin. Ev biryare ev hatîne dan bo kêmkirina rusûmata ye, kêmkirina bacê ye li ser weberhênanê ku weberhênerê me bişêtin weberhênana xwe biketin. Ev e dê bibite rêkek dê xizmeta baş xizmeteka baş ket dê jîngeheka baş her êxîtin bo weberhênaneka baş ji çendîn aliya ve. Bi taybetî jî ev biryara vê dîmayîkê ku harîkarî bête kirin bo weberhênanê ji dervey senterên bajêran de ku ev cihên geşe lê kêm ku weberhênan lê kêm, proje lê dikêm. Ev e jî rastî bi çendîn şêwaza ve dê xizmeta van devera ketin ke şên bêjîn geşepêdana jêrxanê ye. Eger hat û ev devere hikûmet çendîn projeyan li wê deverê bêxtekarî ku vekirina rêkûbana ye, her wisa nehêlana baca yan kêmkirina bac û rûsûmata ye, li gel hindê jî birina hemî cûrê di xedemata ye. Ev e dê gelek menteqê baştir berê weberhênayê detê û ev menteqe dê çêtir şêtin xizmeta ev kesanê li vê menteqê de jî dijîn her wisa jî ji layê darayî jî ve eger hikûmet bêtin harîkariyê van ciheta biketin xelkê van menteqa dê baştir şêtin menteqa xwe de bînitin û gelek Weberhênerên Dihokê sûd ji vê biryara Serokwezîran wergirtiye. Weberhênerê Dihokê her pêşwext sûd şiyan ji van biryaran wergirtî ku pêşwext de çend biryarên ji vî corê hatibûne kêmkirin ku rêjeya baca û rusûmata hatibû kêmkirin ser çendîn babeta her wisa jî em bînîn ku paşerojê de eger ev biryara vê diwayê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku stratejiyeta wê rontir lê tetin û aşkiratir lê tetin ku me pitirî nêzîkî stratejiyeta dirust ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê diketin eger ev proje hat hatine pesendkirin li dervey sinorê parêzgeha dê çendîn la ve xizmetê baş pêşkêşî van mintiqa hemû kin ku têkeliya bi dirustî ya Baş e bo nimûne eger hawlatî bipirsin Belê. Ev çi cure proje dibin, projeyên weberhênanê ku ji dervey senterê parêzgeha Duhokê ji aliyê weberhêneran bêne cêbecêkirin ji derdora parêzgeha Duhokê yan ji qeza û nahiyên ser bi parêzgeha Duhokê ve. Di heman dem de ev proje yanî çi sûda wan ji bo hawlatiyan dibîtin? Em çê bêjin ferq û cudahiyek ye hey nabeyna senterên bajarê de û nabeyna ji dervey senterê bajarê de. Ev projeyê ku dê mifa ji ête wergirtin ji dervey senterê bajarî projeyê geştûguzarî ne, projeyê geştûkalî ne, projeyê çandinê ne, projeyê ajaldarî ne ku ev minteqe pêdivî van projeyan e. Her wisa jî ev proje têne danan dê Xizmeta xelkê wê mintiqê ken ku em şên bêjin ku belkî hêzeka kar ya mezin ya li van devera hey ev hêze dê jîngehek bo peyda bitin ku bişên li cihê xwe kar bikin, hewceyê hindê neketin ku hicre çê bitin ji gunda berev bajêra bên gelek arîşê dî dê bo wan bi wan dêne çareserkirin. Her wisa jî em şên bêjîn ku ev qerebalixiyan. Bajarên mezin de ku ev qerebalixiye dê kêm bîtin, her wisa jî babetê jîngehê li nav nav van bajarên mezin de eger hat û ev proje derkeftine ji nav senteran de ku dê çareseriyeke baş bo hête vedîtin jî her her bo vê babetî jî ku em çên bêjîn Me keltûr, me mîratekê baş yê ji dervey senterê bajêra heye ku keltûrê me Kurda tête parastin. Li van cîheta ku ji nahiya geşt û guzarî ve dê îstîfadeyekê mezin ji keltûrê me yête wergirtin. Ev menteqe hemî dê êne avakirin û ji nahiya êne de gelek dê ev menteqe pitir hat û çûn û hat û çûn serê te kirin. Her wisa jî dê asankarî çêbin bi nahiya veguhastina kelopela ve û înan û birina alogoriya bazirganî. Zor baş e ka Şukrî, yanî Duhok û ew qezayên ser bi Duhokê ve qezayên gelek dewlemend in bi bedewiya xwe, bi ciwaniya xwe, serincrakêşiya xwe, cihên geştyarî ne lê îhtîmal e weke pêwîst projeyên weberhênanê yên geştyarî lê nehatibine encamdan ji bo vê çendê ku hawlatî ji navxwe dervey Herêma Kurdistanê sûdê jî bibînin. Eger weberhênerên navxweyî yan yên derve seredana we bikin, hink amade ne alîkar bin ji bo vê çendê digel layanên peywendîdar peywendiyekê dirust bikin, hemahengiyê dirust bikin bo encamdana van projane ji dervey senterê parêzgeha Duhokê? Duhok bajareke bi dîmenê dixwe, bajareke sirincrakêş e û bajareke ciwan e û bajareke yekem e li ser astê Herêma Kurdistanê ku ev menteqê li parêzgeha Duhokê hem nêzîkî senterê parêzgeha Duhokê ne hem dîmenê wan gelek ciwan in. Eger bêt û her kompaniyek yan weberhênerek daxwazê ji me biketin wekû jûra bazirganî û pêşesazî li Duhokê em harîkarîn dergehê me bi wan divekirîne ku em Hemî harîkariyekê ji aliyê hikûmetê ve bo daxwaz bikeyin û bo bête kirin. Her çende jî ev harîkariye li dî vê biryara Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev biryara eger hate cêbecêkirin harîkariyê baş bi xwe dê bo hayene kirin bi çêkirina rêk û pira û menteqê me yê dûr jî ji senterê bajarî ku xizmetê geşt û gozarî lê bêne dirustkirin bi rastî jî ev e dê bite Cê hindê ku menteqe hemî îstîfadeyekê baş biketin ji layê geşt û gozarî ve. Temam Berêz Şukrî Cemîl, Rêveberê Jûra Bazirganî Pîşesaziya Duhokê li stûdyê me li Duhokê digel me bûyî. Gelekê spas hîn her hebin Berêz Şukrî.